دسته کاروبارên civakî û xepitandirê ya Kantona Reqayê bi armanca pêşkêşkirina xebatên civakî navenda piştgiriya civakî vekire. Endamên Meclisa Kombûna Jinan, Komîteya Jinan a Meclisa Sivîl a Reqayê, rêxistinên civaka sivîl, hêzên ewlekariya hundirîn û yekîtiya parêzeran tevlî vekirina navendê bûn. Di navendê de 11 nivîsgehên weke piştevaniya derûnî, nivîsgeha jinan, nivîsgehên rêxistinî û rêveberiyê hene. Navend piştgiriya kesên xwedî kêmdahat û yên ku ji kampa holê vedigerin dike. Di şahiya vekirina navendê de hevserokê desteya karûbarên civakî û xebitandinê ya Reqayê Cîhat Hesen Axivî piştre navend ji aliyê dayîka şehîd Şiyar Zagros, Zelîxa Muslim ve hate vekirin. افتتاح مركز الرعاية الاجتماعية الخاص بالعائدات في مقاطعة الرقة وهو المركز الأول. دستيا کاروبارên civakî û xebitandinê ya Reqayê ji bo xebatên civakî ji beşên civakê re pêşkêş bike, navenda piştgiriya civakî vekire. Arman ji vekirina navendê, pêşkêşkirina xebatên civakî ji beşên civakê re ye. Di navendê de gelek beş hene û ya herî girîng ji wan piştevaniya derûnî ye. نفسي قسم الاحتياجات الخاصة وأيضا يوجد أقسام أخرى.